Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser me û we û temamê misilmana bê înşallah teala. Em dîsa li mala we mêhvanê we ne û em ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam ders û sohbetê xwe didomênin. Sohbeta me îro xusûsen li ser sebrê dest pê dike. Em ê hinekî behsa sebrê bikin di vê xusûsê de berî ku em hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ji we re bixwînin. Hinek çend ayeta ez dixwazim bîra we bînim. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ev ayeta hanêkê ayeta Beqere 155 ayeta 155 ya Xudayê Teala di vê ayetê de dibê muheqeq em ê we hinekî bi tirsandinê, hinekî bi birçîbûnê, hinekî bi kêmkirina malê we, canê we Em ê we îmtîhan bikin. Ey hebîbê min, di vê îmtîhana hanêkê de tu mizgînî bide wan kesê ku sebrê dikin. Di van îmtîhanê hanêkê de hînga ku derbas dibin, ev bela musîbet têne serê we, têne ma ser malê we, weya ser canê we, weya ser ewladê we. Heyata we yê dinyayê de ka çi nîmet hene, hînga ku musîbet têne ser we nake. Ewan kesê ku Xwedayê Teala dibê em bi vê nakê îmtîhana we dikin, ne ku em ji we aciz in, ne ku em dixwazin eziyetê bidine we. Ji bo ku em we îmtîhan bikin em va tişta di heyata we de bi cî dikin. Ka hûn ê di va halê hanêkê de hûn ê çi çawa bikin, hûn ê çilo hereket bikin, hûn ê çi bêjin, hûn ê Xwedayê xwe ji bîr bikin, hûn nakin, hûn ê dîsa hêviya xwe ji Xweda bikin. Heqê ez ji te re bêjim musîbeta xwe hûn ê ji Xweda bixwazin, ji bo ku hûn ji vê musîbetê xilas bin hûn ê dîsa hewara xwe bigihênine Xweda. An tişt nedî hûn ê bikin. Yanî bi vî şeklî Xweda dibê em we îmtîhan dikin. We beşşiris sabirîn. Pey re jî Xwedayê Teala dibê tu mizgînî bide wa kesê ku di halê musîbetê de, di halê tengayiyê de, di halê nexweşiyê de ku sebir dikin. Kî ne? Ew sabirîn, ellezîne îzâ asâbethum musîbetun, ewan kesê gava ku musîbetekî îsabeyê wa dikê, hinga ku musîbetekî tê serê wana kê, di wî halî de çi dibêjin? Qalû, dibêjin, Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Em ê Xweda ne, Xweda em ji tuneyî çêkirino em şiyarine vê dinya hanêkê û em ê dîsa vegerin bi bal Xweda ve. Bi vî şeklî ji xeyrî vê pê ve tiştekî ku ne layiqê wan nake bê nabêjin, Xwedê ji bîr nakin, dîsa Xweda tînine bîra xwe û hewara xwe digihênin Xweda. Ê ku di halê musîbetê de bi vî şeklî ser hemdê xwe bin, tu mizgîniya rehma min bide we, mizgîniya mukafatê bide we, mizgîniya cennetê bide we, mizgîniya ku xweşî û ferehiyê bide we. Xwedayê Teala vî şeklî dibêjê di ayeta Quranê de, Sûretê Beqere ayeta 155 de. Di vê xusûsê de gelek ayet hene. Em naxwazin zaf zemanê we bistînin. Em derbasî hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam bibin. Ka Pêxemberê me îca çi dibêje? Xwedayê Teala me bigerin ji ehlê sebrê inşallah. عن أبي مالك الحارثي بن عاصم الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ebû Malik Harisê kurê Asimê Eş'erî radîbûna Xweda li wan bê vê dibêjê. Qale qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam got Et-tuhuru şatrul îmanî Paqijî Paqijî nîvê îmanê ye. Welhamdulillahî temle'ul mîzana. Lafzê elhamdulillah ev zikrê elhamdulillah mîzana xêra tije dikî. Ve subhanallahî welhamdulillahî temle'anî ew temle'u. Subhanallah, Elhamdulillah ev zikrê hanêkê jî ev zikrê hanêkê jî Pêxemberê Xweda dibêje çi? Neqebîna erd û asîman tije dikê, mukafata wî nakê û dewam dikê yani temle'u ma beyne semawati vel ard neqebîna erd û asîman tije dikê hewqa xêra wê zehfe. Wesselatu nûrun, limêj nûr e. Wessedaqatu burhanun, sedeqe burhan e. Wessebru diyaun, sebir ronayî ye. Welqur'anu huccetun leke ew aleyke, Quran ya di lehê te de we ya di aleyhê te de delîl e, huccet e. Kullun nasi yagdu febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Însan, her însan serê sibehê heta êvarî di heyata xwe bi heyata xwe ticaretê dike ya wê çi bike ev însanê hanêkê ya wê xwe di vê xusa hanêkê de ya wê xwe bifroşê we ya xwe ta yanî wê bi vî şeklî îflas bike we ya xwe ta wê xwe azad bike xwe xilas bike. Ev hedîsa hanêkê weke ku we jî guhdarî kir çend mesele tê de hatine cem'kirin. Em dixwazin gelî temaşevana em dixwazin ser vê hedîsê Yeko yeko bisekinin van îfadeyê ku hatine girtin. Yek jî me got çi pêxemberê Xuda gotiye Et-tuhuru şatrul îmanî. Paqijî nîvê îmanê ye. Paqijî nîvê îmanê ye. Lewra tedî ev paqijiya hanêkê dibe ku behsa ew kê bê dibe ku paqijiya bedenê jî bê dibe ku paqijiya manewî jî bê her hal û kar de paqijî nîvê îmanê ye lewra însanekî însanekî gava ku mesela bedena xwe cilê xwe xwe paqij bigirê ji tiştê necis ancax dikarê îbadet bikê û ancax dikarê taet bikê û ancax dikarê çi bikê tiştê ku Xwedê pê razî dibê jê ancax kar bê wa emela bikê. Lewra heta ku cilê mirov bedena mirov ne paqij bê tedî mirov nikare îbadet jî bikê. Ev ji aliyekî ve ji aliyê dîtirê ve jî yanî paqijî nîvê îmanê ye mana çi ye? Paqijiya ji wan wesfê neqenc, wan exlaqê neqenc weka şirkê, neûzû bîllah, weka gunehkariyê, wekî eşrek ez were bêjim wekî heramiya, wekî mesela va tiştê ku insan pêş Xweda dûr dibê ji van exlaqa wekî qesîsiyê, weka xîbetê, weka ez te re bêjim fesadiyê, weka her çi ew safê ku di insan de çêdibin û dibê sebebê ku insan pê gunehkar dibê, bi guneha diherimê û ji Xwedê pê dûr dibê, ev jî qirêja menewî ya. A îca paqijiya ji van exlaqa, paqijiya ji van wesfê nebaş, paqijiya ji van exlaqê nebaş dibê sebebê ku insan nîvê yanî îmana xwe nîvê îmana xwe kar dike. Veya xwe te paqijiya cilê mirov, paqijiya bedena mirov, paqijiya halê mirov ku mirov dibê mani'ê yanî ew qirejiyê ku dibine mani'ê îbadet û taetê mirov bo xwe ji wa paqijiya yanî ji wan qirejiya hingî mo xwe paqij bike ê malûm e hênûka mirov îbadet dike, mirov zikir dike, mirov ez ji te re dibêjim tiştê ku Xwedê pê ji me hez dike mirov wa emel û îbadeta dike eva nake. Bi her du mana jî mirov dikarê. Vênakê mane bike heta mewt karê her du ka jî bêxê nav hev de. Yanî paqijiya ji bedenê, paqijiya ji cila, paqijiya ji ciyê mirov weha keza paqijiya ji exlaqê pîs, ewsafê pîs. Yanî weke ku me got weke mesela em bêjin heramiyê, weke zinayê, weke şirkê, weke ez were bêjim weke zalimtiyê, weke xwarina malê heram, weke va tiştê hanê ku insan re çê dibin û insan ji Xwedê dûr dikin. Ha insanekî gava xwe ji van exlaqê hanekê paqij bike, çi dike? Dibe sebebê ku îmana xwe, nîvê îmana xwe kar dike. Îca nîvê dîtirê jî ku ji Xwedê bitirsê û emel û taet bike înşallah teala wê bibe sebebê ku îmana wî kar, îmana xwe xilas dike. Ji ber wî qasî Pêxemberê Xweda gotiye, Et-tuhûru şetrul îman. Taharet, paqijî, temîzkirin, temîzkiriniya ruhê me, temîzkirina bedena me, temîzkirina mesela fikrê me. Mesela te dî fikir, ev fikrê ku mesela weke fikrê em bêjin sîstemê beşerî ku însan xwe pê digirin û li pey diçin û wekî demokrasiyê, wekî laîqlixê, wekî komunîzmê, wekî ez ji te re bêjim deîzmê, weke van fikrê mesela em bêjin ku Xwedê jê hez nake, ziltê tewhîdê ne. Tedî fikir serê mirov jî bi va fikra diherimê. Bê çilo bedena mirov bi qirêja ci ser cismê mirov ser ez ji te re bêjim cilê mirov ew necisiyê ku laşê mirov dikevin bi wana ke mirov nikare îbadet û taet bike gerek elem ewil xwe ji wa paqij bike heta mirov karibe berê xwe bidê Xwedê gelê temaşevana. Ew qirêjê ku li serê dikevine nava mejiyê mirov de weke van fikrê pîs, weke van fikrê batil. Heta insanekî ku xwe ji van fikra paqij neke nikare ji Xwedê re îbadet bike. Divê ewil aqîda wî, ev cihê aqîdê ye. Gereke aqîda wî nake ewil saxlem bê, paqij bê ji van fikrê batil. Hakeza qelbê mirov, qirêja ser qelb heye, weke van ewsafê ku me beriya vê ga ji we re gotin, em bêjin van wesfê ku di insanekî de hebin weke ku zalim bê. Weke ku ereq vexwer bê, weke ku zinaker bê, weke ku ez te re bêjim fesad bê, weke ku em bêjin bexîl bê, weke ku va tiştê ku têne bîra wa. Hewa ev ewsafê hanekê jî ruhê insan, qelbê insan çi dikin? Diherimînin. Ha insanekî ji bo ku xwe paqij bike, ji serê xwe paqij bike ji van efkarê batil, qelbê xwe, ruhê xwe paqij bike ji van ewsafê batil, Hakeza bedena xwe, cilê xwe paqij bikê ji van qirêjê zahirî, hênûka paqij dibê, gava ku paqij bû hazir dibê ji îbadet û taetê Xuda re. Hazir dibê. Hênûka keta wê pozîsyonê de, eva di wênakê de ewil çi dikê nîvê îmana xwe kar dike. Jê û pê de jî ca pey re li ser wê paqijiyê çi emelî jî bikê, emelê salih, hênûka nava wî Xwedê ava dibê, dibê sebebê ku îmana xwe xilas dikê. Welhemdulillahî temle'ul mîzana. Pêxemberê Xuda got çi? Got Elhemdulillah ev gotina Elhemdulillahê çi dike? Mîzana însanî ya xêra wê terazî kefa teraziya xêra tije dike. Çima? Lewra Elhemdulillah Elhemdulillah Însanekî ku bi keyfa xwe, ji dilê xwe, ez ji te re bêjim bi eşq û keyf dibê elhemdulillah çi dikê? Mana wê nakê ku temamê ewsafê mezin xasê bi Xweda ve dikê. Yanî Xweda xwediyê her ni'metî ye, Xweda ji her tiştî meztir e, Xweda Rebbê kaînatê ye, Xweda xaliqê mexlûqata ye, Xweda raziq e, Xweda rehman e, Xweda rehîm e, Xweda van ewsafê qencî, ewsafê mezin hemî xasê bi Xweda ve dike ve her tiştî ji Xweda dizanê, xwediyê her tiştî Xweda dibînê û ji ber wî qasî ew ni'metê ku ji Xweda hatina Lêkirin di muqabilê wanakê de jî ew jî çi dike? Hemdê Xuda dike, wesfê Xuda dide. A bi vênakê çi dibe? Bi vênakê mîzêna wî xêra tije dibe. Çunku bi vêna baweriya wî saxlem dibe, bi vênakê ruhê wî nakê paqij dibe. Yanî însanekî ku ji dilê safî got Elhemdulîllah temamê hemda. Temamê wesfê qencî, temamê wesfê mezin, temamê wesfê ku laîq û laîqê qenciyê ne hemî ji kî re ne? Hemî xasê Xuda ne, ê Xuda ne. Ê Xuda ne. Wê wextê ev însanê hanêkê ji dilê safî her tiştî ji Xuda dizanê, Xuda ji her tiştî mestir digirê. Wî halî çi dike? Hinga vênakê îqrar dike bi zimanê xwe. Ev mana çi ye ku îman hasil dibe. Îman pê kamil dibe. Elhemdu lillah temamê hemda, temamê wesfa, temamê ewsafê mezin, temamê ewsafê qencî ê kî ne? Ê Xuda ne. Ji bo ku mesela her tişt ê Xuda ye, her nîmetê ku ji va wesfa tecellî dike digihîjê min jî, wî wextî ji Xuda tê. Madem ji Xuda tê, wî wextî Xwediyê her tiştî Rebbê min e, ez wî ser her tiştî re dibînim, ez her tiştî milkê wî dibînim, ew Rebbê vê kaînatê ye. Bi vî şeklî îmana însanekî çi dibê? Îmana wî nake, kamil dibê. Ji ber wî qasî mêzîna wî ye xêra de ev îfade îfadekekî zehf giran e. Yanî weke sermayekekî zehf mezin e ev îfade hanêkê. Çunku tê de her nimetê qenc tê de, her baweriya mukemel di vê îfade hanêkê de hînga ku te got her ji Xweda ye. Wê wextî tê her tiştê xwe bi Xweda ve girê bidî. Ku tu zanibê her wesfê qencî ê Xweda ye, wê wextî tê bêje îbadet jî wî wextî lazim e ku ji Xweda re bî. Tirs lazim e ji wî bî. Hejêkirin lazim e ji wî re bî. Îtaet lazim e ji wî re bî. Qanûn lazim e ya wî bê. Îbadet lazim e ê wî bê. Yanî welhasil çi werê bîra mirov bi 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 navê şukr û ez te re bêjim îbadetê hingî mirov xasê bi Xuda dike. Gava mirov her tiştî ji Xuda zanibê, mirovê her tiştê xwe ji Xuda re bike. Lê belê eger ku mirov van wesfê hanekî ji qanûn na, ji nîzam na, ji quwet na, ji însan na zanibê, wî wextî mirovê wî çi bike? Mirovê hurmet û qîmetê bidê wî însanî. Ev manayê çi ye ku haşa mirov Şirîka ji Xwedê re cê dike belkî bi werê vê manê jî Xwedê muhafaze bike. Ber wî qasî îfadekekî piçûk e ama xêra wê hewqa mezinekî ku mîzanê teraziyê tije dike gelê temaşevana. Ji ber wî qasî hinga ku me zikrê xwe kir me got elhemdulîllah em bi wê tefekurê em bi wî şeklî duşince bikin û em bêjin elhemdulîllah. Her çi qencî hebê ji Xweda ye. Her çi wesfê hebê ê Xweda yê qenc. Her çi ez ji te re bêjim mezinatî hebê ya Xweda ye. Her çi nîmet hebin ji Xweda ne. Her tiştê min lazim e ji Xweda re bê. Bi vê niyetê mirov bêje înşallah hingî nava mirov û Rabbê mirov saxlem dibê. Belê. Ew bi wî şeklî em bi kurtayî tabî derbas dibin. Û ve subhanallahî velhamdulillahî temleanî ew temle'u ma beyne semawati vel ard. Îca însanekî got subhanallahî velhamdulillahî. Ha vê nake îca bû çi? Mana wê nake îca hewqa mezin e, hewqa xêra wê mezin e neqebeyna ard û asîman Tije dike xêra va her du îfada ku bi vê şuûrê, bi vê mantiqê, bi vê niyetê mirov bêje Subhanallahî welhamdulillahî. Yanî çi? Hinga ku însanekî got Subhanallah bi va her du îfadê hanêkî di neqebeyna erd û asîman pê tije dibê. Çima lewra ev cumlê hanêkî ev cumlê hanêkî mana wê nake hinga ku te got Subhanallah Xuda munezzehê ji temamê qusûra ya. Xuda ji her qusûrî paqij e. Qusûr ji Xuda re tun in. Tu qusûrê ne piçûk û ne mezin ji Xuda re tun in. Hemdullah Xudayê Teala bê nuqsanî ye. Ez Xuda ji her kêmayî, ji her nuqsaniyê ez çi dikim? Ez berî dibînim. Xuda beriyê ji her kêmayî ye. Û îca ku eva te got Elhemdulillah jî ha te ew der paqij kir. Te Xuda ji temamê hingî te got Subhanallah Te Xuda ji temamê ewsafê neqenc û kêmayî û qusûr ku dua dihebê te Xuda ji wa paqij dît. Îca gava te got Elhemdulillah te îca te cihê wê nake tije kir bi çi? Bi temamê ewsafê qenc îca. Xuda ji temamê ewsafê neqenc paqij e, te paqijî kir. Elhemdulillah jî a îca madem wilo ye wî wextî Xuda Xwediyê temamê ewsafê qenc e. Her wesfê qenciyê ê Xuda ne, her wesfê qenciyê ji Xuda re ne. Ê maluma gava ku mirov wisa got, yanî di sifatê xwe de, di fiîlê xwe de, di hukmê xwe de, di qanûnê xwe de Xudayê Teala ji her temamê îşê xwe de. Xwedayê Teala ji her kêmayî paqij û dûr e û her wesfê qenc û baş ji Xweda re ne, mana Subhanallahî Elhamdulillahî bi vî şeklê hanêke mana wê ev e, tefekura wê na bi kurtayî mirov bi vê tefekurê bêjê, xêra va zikirê hanêkê neqebeyna erd û asîman tije dikê Xwedayê Teala me ji wê xêrê mehrûm nekê. Temaşevanê hêja hedîsa xwe em ê bidomênin lê belê ji bo ku vêga em hatin dawiya bernama xwe em ê van tiştê ku mayî di bernama pêşiya xwe de înşallah teala em ê dewam bikin li serê vêga em û win tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala me bigerîne ji ehlê hemdê, me bigerîne ji ehlê sebrê, me bigerîne ji ehlê şukrê, me bigerîne ji ehlê tesbîhê, me bigerîne ji van kesê hanêkê em tev de bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.